Zîna Fetîme lê dokumentên de Eyşe ye navê min. Lê ez hez Zînê dikim. Tîva 1938 bûme bajarê Tilbîsê de. Min şkola xwe xilas kiriye, hatime Rewanê. Rewanê jî min ketime Ulmê de xebitîme, 31 salî xebitîme, pênc sala jî min xwendevan bûme. Mala bavê min dîtiye, temam. Bîrkan ça daniye hesta jî maye. Stêrê wê, tendûra wê, hemû tiştî kesek neketiye mala me. Ça hîştine hesta jî hatine. Xortê me temam telbîsê bûn, xwendevan bûn. Kalkê min dîta kî gede xwendîne, teke qîz jî bixwînin. Wekî ewana hev vegem bikin. Loma jî em dane xwendinê. Qîzê qîza apê min Porsora Sebrî xwendina bilind kiriye. Qîza meta min Delal jî xwendina bilind kiriye, Orenburgê dimîne. Lê kurê kurê apê min xwestiye Isa ba me isa bûye, ne dihîştin xelkê xerîb me bixwazin. Jina xwendê aqilê wê pir zaf e zanî çi? Xwe nake hevalê kesekê, kê çi dixwaze bêje. Ew ji xulê xwe dinêre, zarê xwe dinêre, xwendina zarê xwe dinêre. Zarê min temama teknîkum xilas kirine. Dixebitin, xwe xweyî dikin. Wextê me qîz zaf hebûn. Nûra Cewarî bûye, xwişka wê Zînê bûye, jina Amed bûye. Te ra bêjim Jina Firîk bûye. Hingê civata me hebû, em timam te hev dibûn, em diçûne mala Kurda, mala Kurda hebû Rewanê de. Em timam diçûn wê derê civat dikirin. Hev hev diçûn dihatin me hev nas dikir. Lê niha wisa nîne, bîna berê nîne. Me Kurdistanî komîtê hebû em diçûne wê derê. Zaf zaf şixulê baş hebûn lê niha wisa nîne.